Ava dîmenên taybet yên tora medyaya Rûdawê Kaniya Xezalan cihê ku beriya kilîkekê maşallah deka agahî lêdan dîmenên rasterast yan jî yên kilîkekê beriya niha ne ka bi çawayî xelek direve ji ber hawinên ku bi wê navçeyê dikevin ji ber ku hem Tirkiye bi topan û wişekan navçeyên nişîndike Arman çendîn sivîl bûna qurbanî sedî ji weka rasîdanî peyamberî wê qurbanî hawina narasteyî navçeya Kaniya Xezalan dike bi vîya wê xelkê sivîl jî direve hawinên ku hatina rastekirin yek ji bingeha ewlehî yek ji bingeha çandiniya Kaniya Xezalan ketiye ev dîmen taybet yên tora medyaya Rûdawê di çarçovê romala xwe ji bo gihandina agahî û boyerên serûya erdê em ji we re romal dikin. Li aliyê din jî topbaran hê berdewam dike li Kaniya Xezalan lê ev dera ku hûn dibînin bajarê Akçakalayê Kaniya Xezalan e lê wê derê xelek jî direve ji ber şerê ku heye di navbera artêşa Tirkiye û Hêzên Sûriya Demokratîk